Mirovan li ser dünyayê sê xanî, 5 erebe, 3 şîrket ew ewane hemî di nav wê baretê de ne. Xwedê ji we ew dixwaze ku hûn bigêjin Xwedê ji we ew dixwaze ku hûn ji tiştê ku Xwedê jê hes dike hes bikin û ji murşîd hez bikin. Xwedê dixwaze ku hûn hefa teslîmê Xweda bikin. Xwedê dixwaze ku hûn bedena xwe yê fîzîkî teslîmê Xweda bikin. Xwedê dixwaze ku hûn nefsa xwe teslîmê Xweda bikin. Xwedê dixwaze ku hûn bigêjin îrşadê. Xwedê dixwaze ku hûn îrada xwe jî teslîmê Xweda bikin. Ma hûn dixwazin bahtewar bibin. Rêya wê yekê Xweda derbas dibe. Îzaheteke din nîne. Wê yekê Yunus zane. Dibêjin cinnet çendek melek û çendek hûrî, kî dixwaze bide wane, tê ji min re hewceyî ti